Mamosteyên kempên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê hertim gelek gazindên wan li ser opozisyona Sûrî hebûn. Dibêjin ku wê opozisyonê tiştek ji bo wan nekiriye. Ji ber vê yekê jî li ser hinek mijarên din jî me mêvandariya cêgirê Wezîrê Perwerde yê Hikûmeta Sûriyê ya demkî Fewaz Mehmûd li studyoyê kiriye. Mamoste Fewaz tu bi xêr bê. Mamoste Fewaz tu wek cêgirê Wezîrê Perwerdeyê di opozisyona Sûrî de win çawa dûvçûnê dikin li ser rewşa em bêjin penaberan bi taybetî yên karmend bûn di hikûmetê de û hatine paşxistin? Belê, saet xweş. Ême tedî pirê eskenciyê û wêrankirin li herêma Heleb û Idlib wan herêmê di. Bi rastî pehrekî mezin biriyê ji wê mutabeeyê. Lê qutbirînek hebû navbera Herêma Kurdistanê li vê de li Başûr û li xelkê me yê mamosteyên li van kampa de û di hikûmeta demikî ya katî li Stenbolê yan li Entab. Bi rastî piştî wêna wextê ez çûm yanî hinkî ev pirsgirêka ya min mutabee kir. Me xwest ew têkilî em ziyarakê hatin me wezareta perwerde li vê dekê cenabê wezîr dît. Me xwest em têkevin rewşa van mamosteya hejmar çend e, hejmarê va xwendevana çend e, çi gazinc hene meselê menahica çi dixwînin çi naxwînin û em vegeriyan. Ez li ser projekê şixulîm çawa Illa em karibin alîkarîkê bi van mamosteyar bikin. Bi rastî ew proje hinkî wext xwar lê dihat xwestin ji bona yanî ew navana. Ew proje wek alîkarî pere yanî em bînin ji van mamosteyar wek min hak yanî alîkarîkê xelatikê çi dibêjin em karibin ji war peyda bikin me hejmarekî pera tu karibê jî yanî tiştê mumkin hebû bi rastî me bi cî kir. Ana jî ez ji bo wê hatime ez û yek li gel min. Û em sibe dest pê dikin, em dirin wan dibistanê li kampa, li Duhok û li Hewlêr û li Silêmaniyê bi rastî. Îro du roj jî em hevrêziyê li gel ew mudîriya textît di wezaretê de û di terbiyê de me saz kiriye yanî me çare kiriye sibe em dest pê dikin dadikevin dibistana xêr em dixwazin silav bikê li van mamosteyê xwe yê delal bikin. Belê û ji bo xwendevanan tiştek jî di proja we de nîne mamoste? Belê li wê de yanî dîsa jî gazinik Em jî bikin, ew jî bikin, yanî ême di ragihandinê de ji mehê hefta yanî em derdixînin meselê ê bekelorya xilas ke karibê xwendina xwe li wê de timam bike. Camiatê Tirkî ji me re vedikin bi rastî. Çi ew şehada li hundirê Sûrî yan li Tirkî yan şehadê yên meselen a Lîbî hebû a vir a herêmê qebûl dibê yanî li Tirkî Ew zanîngehê xwe ji me re vekirine derî yanî û rastî jî alîkariyê dikin. Me em li gel peywendî bi wa re gelekî ji me re ew tesahul kirine û qebûl bûne yanî hejmarekî baş ser 3000-4000 xelk qebûl bûne. Xelkê me yanî kurdê me û ê vê de jî yanî nizam têkiliyê wan a hinkî kêm in û muteexir hatin yanî bi rastî jî ji bo vêna hinek ji Ji xwendevana jê man yanî û hinek jî giya Mamoste, mamosteyên li Rojavayê Kurdistanê mayî yanî ew çi di proja we de ji bo we heye? Ê belê yanî ew halê wa îro ro ti tevayî tu dinere li gel rewşê çawa dibe halê wa hinkî çêtir e ji xeyrî wa bi rastî tevlû yanî me dixwest yanî rewş xweştir bibe her li her cî yanî ê me karîbû yanî em li gor nerîna me û ez lê vegeriyam wan Qaîmê nava û çi meaşê digê wana û navbera 350 400 hezar dînarê Iraqî ye yan digê 700 800 î yanî ew jî ê baş e yanî bi nisbet xeyrî wana dikare bêje baş e lê pê çare nabe yanî her û her ema ew yanî musaeda ke alîkarî ke me ew karî bû wela 125 hezar dînar Efan 125 hezar dolar me bi cî kirî me anî em li wan welat dikin yanî her mamosteyekî yanî ji sed Ev wê bibe her mangane yan jî ev Na wela carekê firsetekê heger firsetin di carek di çê bibe dîsa em ê bihawilînin li gor çi mumkin heye li cem hikûmetê tedî hikûmet jî vê dema dawî ket mesela Tesîr e'mal yanî. Derbas dike ta ew reîsekî xwe yê serokî nuh derxîne hilbijêrin, belkî rewş çêtir bibe wek em fêm dikin jî ji têkiliya bi opozisyonê re yanî em bêjin hêvî heye û ev opozisyon cê xwe bigire li gor guhedêdana yanî qewê dewlî. Ew jî hevpeymaniya nav dewletî kitêba hazir kiribûn, kitêbin jî hebûn bo ya zimanê kurdî. Yanî gelek problem jî ser vê derketin. Yanî hat zanîn bê ew ev kitêb tenê bo wek yanî zimanê duwem e yan jî çi ye ev kêşe wê çawa hûn ê çawa vê çarese vê kêşeyê çareser bikin? Belê ev tiştana welew hinek henin dixwazin yanî xera bikin yan nehêlin ew bi serî bibe bes em tê digihênin wê bi serî bibe illa bi serî bibe û xelkê qenc jî di îtîlafê de di hikûmetê cî hene û peywendiyê me li gel wana di wê wextê dibû jî mesela zimanê erebî û ew bi rastî muhasebe jî bûne ew kesin hinkî xerabî xwestin bikin yanî do yanî ew îtîfaq in navbera encûmena me niştimanî û îtîlafê ew îtîfaqa jî bi serî dibe û rewşa tê ro bi ro dîsa jî wê xurttir bike ew Yanî helwesta me li gel wana xurttir e û ew jî jê vedigerin. Yanî xwendina wan ji merhelê û ji dinyê re hinkî zeîf tê mixabin yanî. Em jî dibînin hêdî hêdî a me bi cî tê û têkiliyê me bi wan re xurttir wê bibin. Yanî zimanê kurdî wê bê çi? Zimanê kurdî bi wî şêwiyê hatî. Yanî zimanê kurdî di herêmê piraniya wê kurd in ya herêmê ew dibistan hejmarekî baş ji kurda tê de heye. Ew zimanê esasî ye. Ew ziman li kêleka zimanê erebî. Yani tenê li deverê dibistanê. Dikarin bêjin Qamişlo jî ye têkela kurd û ereb in û nazanim çi. Nexeme, nexeme yanî madam kurd hene ew ziman serekî ye. Yanî li me dibistanek li Şam jî hebe hejmarekî baş Ji xwendevana hebe û ew zimanê kurdî tê perwerde. Belê zor spas mamosta Fewaz Mehmûd cegirê serokê perwerde di hikûmeta demkî de tî gel zor spas.